Selam baş xwendekarên hêja ez mamoste Şêx Mihemed Muharrem me branşê civaknasî amadayî sîsê. Waneya me di dua ji beşê çara nûjentiyê. Piştî ku me şaristanî bir, me şaristanî nas kir ku şaristanî ne girêdayî dewlet û destlatdariyê şaristanî girêdayî guherînê dîroka mirov ew guherînê ku di dîroka mirovahiyê de çêbûne pêşketinên gopêr çêbûne ew şaristanî ye. Anha nûjentî. Di wateya giştî de nûjentî şêwaza jiyana civaka nûjentî şêwazê jiyana civaka a dema ku tê de jiyan dike. Şêwazeke em bêjin civaka me ya ana em di nûjentiyê dine. Piştî em bêjin 500 salên din nûjentî li bawan jî çê dibe ev dem dema me ya ana dibe demeke bûrî. Navekî wê li gorî xwe lê bikin. Hemû hêmanên teknîk, zanist, huner, ramyarî û çanda şêmberî û rewanî ya ku mihra xwe li demekê daye dihewîne di hundirê xwe de. Ev şêwazê ê jiyana me demkî hemû hêmanên ê ji çi pêk tên? Teknîk, zanist, huner weke teknîk, zanist, huner, ramyarî, çand bigiştî her wekî din pirin tiştên di vê demê de çê dibin ji ev nûjentî ji van hema pêk tê yan di nava xwe de dihewîne. Li ser vî bingehî em bêjin nûjentî. Piştî demekê em bêjin 500 sal, 1000 sal derbas bû, 100 sal derbas bû, 50 sal derbas bûn. Guhertinê di vana de çê dibe li gorî wan dibe nûjentî. Ev dimîne tiştekî kevin, tiştekî bûrî, derbas bûyî. Di dîroka mirovahiyê de, di jiyana civakî de çanda şêmberî û rewanî ya ku mihra xwe li dîrokê dayê mijara nûjentiyê pêk tîne. Mijara nûjentiyê çawa pêk tîne? Ew çanda mirov. Weke bingeh çanda mirov li ser çi bingehî meşiyaye ew nûjentiyê pêk tîne. Bi vî aliyê xwe digihêje heta dema beriya şaristaniyê. Bi vî aliyê xwe digihêje heta dema beriya şaristaniyê. Kevana berhemdar, kevana zêrîn di dema xwe de nûjentiya mirovahiyê pêk anî bû. Kevana zêrîn yan jî kevana berhemdar di dema xwe de, di dema Neolîtikê de ya 12000 sal beriya zayînê gorî tê texmîn kirin nûjentî pêk anî bû. Çima guherînên pir mezin di nava civakê de, nava civaka mirovahiyê de anî bû. Dema ku em bi vê nêrînê nêzik dibin, piştî şaristaniyetê jî li hin herêm an jî şaristaniyan dibînin ku xwe bi xwe nûjentiya dema xwe ava kirine. Hin dever hene bi xwe ew nûjentiya xwe a dema xwe ava kirine. Em bêjin Sumerên ku ji bo dewletbûnê destpêkek bûn di dema xwe de nûjentiya şaristaniya bi dewlet pêk anîne. Sumer dema ku bûn dewlet ji bo xwe nûjentî pêk anîn. Mirov dikarin nûjentiya Roma, nûjentiya İslamê, nûjentiya kapîtalîstê her wekî din lê zêde bike. Ku her guhertinek mezin di nava wê civakê çê dibe li ser bingehekî çandî ev tiştana tên ava kirin. Vaca bingehîn, mantiqê bingehîn çêkera çandî ya diyarker di dema xwe de mihra xwe li jiyana civakî daye. Ew çêkera çandî dema civakî, ew civaka ku ana em tê di jiyan dikin hebûneke xwe yan jî taybetiyeke xwe çandî nûh me ava kiriye em bi wê nûjentiya xwe ava dikin. Dema ku em jî ji vî alî ve digerin dest em dibînin ku nûjentiya şaristaniya bi dewlet û şaristaniya demokratîk ji hev du pir cuda ne.
دولت و دموکراسی جبر کو لهمبری هف دونه دولت هي دموکراسی هي دولت لسر بنگه کی دستلاتداری به مافی بدادی دموکراسی لسر بنگه کی کو گل خبره و ببه لهمبری هفنه مگو دولت او دموکراسی لهمبری هفدونه او پکاتیا دوالیا دیروکا شهرستانیان پکتینن دما توره پشتی کوانا زرین پشتی نیولوتیکه با آفابونا دولت دجبری دناوان ده چیت به دوالیتیا دیروکا شهرستانیان پکتینن اف شهرستانی یک سر بخوایی و اف شهرستانی یک سر بخوایی و دمه و نوجنتیا وان جی هفدو جدا ببن دما کو امور وان بنن کو اف شهرستانی یک بسری خوایی و اف شهرستانی یک بسری خوایی و نوجنتیا وان جهف جدا ببن نوجنتیا کاپیتالیست جی سه همان بنگهین پک ته نوجنتیا کاپیتالیست جی سه همان بنگهین پک ته یک جه کاپیتالیزمه یا دوا پیشه‌سازی و یا سسیا نتو دولت نوجنتیا کاپیتالیست به وان هر سه همان بنگهی هاتیه روشا پرگاله بگومان لهمبری ویجی نوجنتیا دموکراتیک جی سه همان وی بنگهی جی هنه لهمبری وی نوجنتیا دموکراتیک سه همان وی بنگهین او جی هنه یک لشونا کپیتالیزم آبوریا کومیناله جبر مگو کپیتالیزم بنگه خود دستلاتداریه و دستلاتداری دست خوداتین سر آبوریه لوما آبوریا کومینال یا جواکی و پیک بی یاد دوا پیشه‌سازی بس چه پیشه‌سازی اکولوژیک پیشه‌سازی اکولوژیک یا کو دوره لگردونه زیان ناگهینه و سر بنگه کی کو خوزا بمره بمینه بمره جیان بکش بر هر تشت تیده زندیه یا سسیا لشونا نتو دولت نتوا دموکراتیک لشونا دستلاتداری کو یک نتو دستلاتداریا جواک حمیکی بکه نا نتوا دموکراتیک همون نتو دناو و نتو ده خواه دبینن نوجنتیا دموکراتیک نوجنتیا که کو دجبریا نوجنتیا کاپیتالیست دکه اف جی ده ناوا کفن شوپیا شهرستانیا دموکراتیک ده 400 سالی جدر و دولت مایه و اف جی تی واتیا شیوازن جیانا جواکی این کو نونرتیا نرخین جواکا دموکراتیک و کومینال دکه اگر نوجنتیا کاپیتالیست نونره همدمه کفن شوپیا دولتی به اگر نوجنتیا کاپیتالیست نونره همدمه کفن شوپیا دولتی به و نوجنتیا دموکراتیک جی نونره کفن شوپیا همدم دموکراتیک به نوجنتیا دموکراتیک دما شهرستانی ده لبرانبری نوجنتیا دولتی هر دم هبو و خود دا خویا کرن مدوانه اخوای جدیده بر به تایبت ده مجارا دیروکا مروواهی ده جی مروو نکاره دابشا دموکراسیه که یکانه بکه نتوا دموکراتیک چیه؟ نتوا دموکراتیک لی همبری بریخستن بونا فاشیست و نتو دولتیه نتو خواهد که دموکراتیک او قانتو تین بالهف لجبوی چه جبول همبری بریخستن بونا فاشیست و نتو دولتیه بریخستن نتوی شوی کی دموکراتیکه
Di nava xwe de hêmanên ramyarî, civakî, aborî, dîplomasî û her wekî din dihewînin. û netewê nake malê dewletê. Netewê nake malê dewletê. Netewa demokratîk parçebûnên ku di civakê de çêbûne ji holê radike û civakan bi şêweyekî demokratîk birêxistin dike û armanc dike ku her çînê bixe nava vê pergalê. Di netewa demokratîk de ew nêrîna yan jî ew hizra ku em bêjin ev netew serdest e, ev netew her tişt e veya ji holê radike, dihêlî ku hemû netew wek hev bin bi rêbazekî demokratîk ji bo wî karibin jiyana xwe berdewam bike. Rêgezeke wê ya herî bingehîn ya netewa demokratîk çi ye? Sinc û ramyarî ye. Li xwe li ser sinc û ramyariyê ava dike. Ser sinc û ramyariya civakî. Ne ya yek dewlet, yek netewê ya hemû netewa li gorî rê û rêbazê ku jiyana xwe pê derbas dikin. Rêgezên netewa demokratîk çi ne? Rêgezên netewa demokratîk yek, netewa demokratîk li hemberî çêkera netewdewlet a nûjentiya kapîtalîst pergalekê alternatîf e. Bedîl e. Ji bo ku civakê neçarî dewletbûnê neke û jê veqetîne. Civakê neçarî netewdewletbûnê neke û jê veqetîne. Ya diduwa netewa demokratîk nasnameyên ku sergirtîne nagire dest û bi çêkera nerm a civakê ve nasnameyên weke etnîkî, olî, çînî, zayîndî û kom û kes wek hev digire dest. Ya sisya di netewa demokratîk de tevahî ceherengên ku di civakê de hene dikarin xwe bi awayekî azad rave bikin. Ya çara netewa demokratîk girêdana kes û civakê ya bi dewletê re napejirîne. Ya pênca çi ye? Netewa demokratîk çareya pirsgirêkên civakî ye. Pirsgirêkên civakî di nava wê de hevî çare dike. Ne biriya dewletê lê birêxistinên xwe yên civakî çare dike. Eger pirsgirêk civakî bi û me bi awayekî civakî çare nekir, tu carî em nikarin bi awayê dewletê çare bikin. Ya şeşan, netewa demokratîk rêgezên sinc û wijdanên civakê bingeh digire. Sincê civakê û wijdanê wê bingeh digire. Ya hefta, netewa demokratîk civakan bi tevlîbûna demokrasiyê rasterast a ku bi rêya komî, meclis, kooperatif, akademiyan vîna civakan bingeh digire. Nêzîkatiyên netewa demokratîk li şûna şêwaza dewletê ya xwedî rêxistineke hîrarşî û bürokrasî ye, şêwaza konfederal a xwe bi rêxistinekirina civakê bingeh digire û rasterast xwedî biryar e. Bi vî aliyê xwe ve ji pergalên dewletdar cuda dibe. Lê her cihê ku dewlet lê heye, bürokrasî û destlatdarî heye. Bürokrasî û destlatdarî bi demokrasiyê re nabin yek. Bi taybetî çawa ku dewlet demokrasiyê hêdî dehev dide, her wiha demokrasî jî dewletê bi pêş de dibe, bi paş de dibe. Wane emel vê dikê bidayî bû, em ê pirsên nirxandinê bi hev re çareser bikin. Pirsa yekê ji me dibe çi? Dibe nûjentiyê pênase bike û di dîrokê de çend mînakan li ser binivîse. Me got nûjentî şêwaza jiyana civaka demkî ye. Ew civak, ew dema ku tê de jiyan dikin nûjentî ye. Hemû hêmanên teknîk, zanist, huner, ramyarî û çanda şênberî ya rêwanî ya rewanî ya ku muhra xwe li demekê daye dihewîne. Pirsa diduwa nûjentiya kapîtalîst û nûjentiya demokratîk li ser kîjan hêmanên bingehîn pêk tên? Me got nûjentiya kapîtalîst, kapîtalîzm, pêşasazî, netewdewletî ya demokratîk
Aburiya komünal, pişasaziya ekolojik, netava demokratik. Pirsa sisya, çi qasî kevneşopiya şahistaniya demokratîk li derveyê dewletê maye û ev tê çiwa tê? Mego nêzî 400 salî li derveyê dewletê maye ji ber dîroka dewletê nû hin. Ancak 300-400 sal belkî tiştekî wilo hev ya tu nebe. û ev jî tê wateya şêwazên jiyana civakî yên ku nûnertiya nirxên civaka demokratîk û komînal dike. Pirsa çara rêgezên netava demokratîk binivîse, xwe me got netava demokratîk li hemberî çêkira netewdewletê anojentiya kapîtalîst pergalekê alternatîv bedîl ava dike ji bo ku civakên neçarî dewletbûnê neke û jê veqetîne. Ya di dwa me got netava demokratîk nasnameyên ku sergirtî ne nagre dest û bi çêkira nerm a civakê ve nasnameyên weke etnîkî, olî, çînî, zayîndî, kom û kes wek hev digire dest. Ya sisya di netava demokratîk de tevahî ceherengên ku di civakê de hene dikarin xwe bi awayekî azad rave bikin. Ya çara netava demokratîk girêdana kes û civakê ya bi dewletê re napejirîne. Ya pênca me got netava demokratîk çareya pirsgirêkên civakî ye ne bi rêya dewletê lê bi rêxistinên ku xwe dispêrin yên civakî bi wan rêxistinên civakî pirsgirêkê xwe çareser dike. Netava demokratîk rêgezên sic û wijdanê civakê bingeh digire. Ya hefta netava demokratîk civakan bi tevlîbûna demokrasiya rasterast a ku bi rêya komîn, meclis, kooperatif û akademiyan vîna civakan bingeh digire. Waneya me li vê dekê dayî bû bimîn keyfa xweşî heta waneyeke nû.